Bi pêngava aştiyê û civaka demokratîk ya ku Rêber Apo daye destpêkirin re gerîlayên azadiya Kurdistanê gelek gav avêtin. Xelkê Wargeha Penaberan a Mexmûrê têkildarî pêngava nû ya Tevgera Azadiya Kurdistanê daye destpêkirin de axivîn û gotin, Dewleta Tirk niha neçar e gavan bavêje. Ti rêyeke din ya wan nemaye. Pêwîst e dewleta Tirk niyeta xwe ya baş diyar bike. Wek dayik cevê me li aşîtî û aramiya dinyayê ye. Cevê me li gotinê serokatiyê me ne. Ve gerîlayên azadiyê sê pêngavê herî giring, herî mezin avêtin ji bo aşîtî aramiya Kurdistanê û Tirkiyê. Ve heta niho ne Tirkiye ne ti qenalên Tirkiye ne ti radyoya Tirkiye ne ti kesê serokên Tirkiye ti gavê pêwîst neavêtîne. Hî axaftinekî xwe jî ji gorî vê sûrecê negotîne nekirîne. Bes bijî biratiya zame çekê çekê bes hîç tiştekî ya li holê de nîne. Gelek dewleta Tirk me sê pêngav bavêt ew jî sê bavîje. Gelek herî ya girîng ew bavîje. Çimkî îro her tişt wî kiriye wî serê miletê Kurdan ye. Gelek ew zûtir bi hêngavê bişopînit û gavek zêde bavîje. Çimkî miletê Kurd îro aştîxwaz e. Serokê me aştîxwaz e, ne şerxwaz e. Ve çend sal û zemana serokê me li ber xwe dij bona aşîtî û aramiya Kurda û Tirkiye. Rastî jî bo gelê Kurd pêngavekî giring e. Yanî dîroka Kurda da cara yekemîn e ew gav tête hotin, ew pêşketin çêbûye, ew Kurd hota Rojhelata Navîn de hatîne naskirin. Feqet em wekî gelê Mexmûr em li pey eweka serokatiya xwe ne. Em li gel pêvajoyê ne. Wekî şexsek malbatê şehîda jî, endamek malbatê şehîda jî em li gel wê pêvajoyê ne. Pêvajoyek serketiye rastî jî. Heker mesela em bêjîn dewleta Tirk bo xapandinê bît gelê Kurd dîdî qet naxapît. Me çend şehîd dabin Em deh ca hin şehîda ji bideyn, dîsa em di radestê çi hêz, çi dewlet, çi kesekê nabîn. Yanî hêza gelê Kurd heye, her derê xwe biparêzîn. Feqet ewro em wekî wargeha şehîda, wargeha Şehîd Rostem Cudî, wargeha şehîda, em gaze hemû malbatê şehîda her çar beşê Kurdistanê dikeyn. Serokatiyê, pêvajoya aştiyê xwedan derkewin.